Xewna Umer yê 16 salî ku bibe endezyarê avahîsaziyê. Lê biryara dê û bavê wî ya şaş ku ji Misrê berê xwe dane Sûriyê bi mebesta ku tevlî rêxistina terorîst DAIŞ'ê bibin, hemû hêvî û xewnên vî zarokî têk birin bi kêmanî heta niha. Xewna min ez bibim endezyarê avahîsaziyê. Hatina min li navendê gava min ya destpêkê ye ber bi xewna min ve. Rêxistinên li vir alîkariya min ya xwendinê dikin. Umer tevî 104 zarokên din yên malbatên DAIŞ'ê ne, li navenda Orkêş li herêma Cezîrê dimînin. Piraniya va zarokan li kampa Hol û Roj yên jêr kontrola Hêzên Sûriyaya Demokratîk de diman. Armanca sereke ya vê navendê ku wan dûrî jîngeha ramanên radîkal ya civaka kampê bikin. Lê ev armanc li rastî gelek astengiya tê. Kefa Sincar hevseroka Ofîsa Kar û Barên Girtîgeh û Navendên Çaksaziyê li nav Rêveberiya Xweser de dibêje ku pirsa ewlehî û êrîşên Tirkiyê aramiyê têk dibe, ev jî mezintirîn kêşeya li pêş perwerdeya zarokên DAIŞ'ê ye. Gelek astengî pêş projeya perwerdeya zarokê DAIŞ'ê hene. Ya herî metirsîdar êrîşên Tirkiyê ne. Mînaka wê ya herî zelal şehadeta her du hevalên me, Zeynep û Yilmaz, ku di êrîşa dronekê Tirkiyê de şehîd ketin. Her du hevalên me di projeya perwerdeya zarokên DAIŞ'ê kar dikirin. Karbidest û pispor dibêjin ku di nava kampa Hol û Roj de zarokên ku temenên wan di navbera 13 û 16 salî de weke amûreke seksî ji aliyê jinên DAIŞ'ê ve dihatin bikaranîn bi armanca zêdekirina zarokên malbatên DAIŞ'ê. Li aliyekî din pispor dibêjin ev zarok ser ramanên tund yên DAIŞ'ê têne perwerdekirin, lewma Rêveberiya Xweser neçar e ku wan ji dayikê wan veqetîne. Li ser asta herêma Cezîrê sê navendên sereke yên zarokên malbatên DAIŞ'ê hene. Li gorî daneyên fermî hejmara zarokên di her sî navenda de 347 zarok in ku temenên wan di navbera şeş sal heya 18 salan de ye. Hejmara zarokên DAIŞ'ê li kampa Roj û Hol de digihêje 34,091 zarokan. Di navbera pênc salên borî de 1300 zarokên biyanî ji bo welatê wan hatin radestkirin. Ji ber vê yekê rayedarên Kurdên Sûriyê tekezî ser piştîvaniya vî cûreyê navenda dikin. Ku pêdivî bi kêmanî bi 20 navendan heye. Her wisa piştî ku ev zarok temenê 18 salan derbas kir û welatê wan yên dê wan venegerandin, gelo çare wê çi be? Li gorî nêrîna me ku pêdivî bi zêdekirina wan cûreyên navendan heye, bi taybetî ji bo kesên ku temenên wan 18 salan derbas kirin. Heya niha navendên ji bo wan tune ne, lê em pîlan dikin ku di 2024 an de pêk bînin. Pisporeke Neteweyên Yekbûyî hefteya borî nîgeraniya xwe derbarî ku bi deh hezaran zarok li Bakur û Rojhilatê Sûriyê têne girtin li ser bingeha girêdana wan bi rêxistina DAIŞ'ê re û ew weke binpêkirina yasaya navdewletî anî ziman. Umer hêvî dike ku ji aliyê malbata bavê xwe li Misrê were vegerandin û xewna xwe ya xwendinê pêk bîne. Ez bang li malbata bavê xwe dikim ku min vegerînin Misrê. Lê pirsek bê bersiv serê xwe ra dike. Heger Umer nehat vegerandin ji bo Misrê, dê pêşeroja wî çi be? Zana Umer, Dengê Amerîka, Herêma Cezîrê.